Ew hunermenda Kurd Rojbîn Kizil e. Wekî hûn dizanin Rojbîn Kizil bi eslê xwe ji Nisêbîna Bakurê Kurdistanê ye. Dibe li Almanyayê ji dayik bûye û li wê derê jî mezin bûye. Yanî vê gavê li wî welatî xwendina xwe didomîne. Pêre jî xebatên muzîkê dike û bi nav û deng e di nava gelê Kurd de. Herî dawî berhemek bi navê Tembûra Destê Min belav kiriye. Helbet Rojbîn him bi xwe teksta wê nivîsandiye, him jî muzîka wê kiriye û him jî muzîka wê qeyd kiriye. Bi vî rengî jî ev berhem hatiye belavkirin. Em bi hev re li wî dîmenî guhdarî û temaşe bikin. Ev çi.